Ebdurehîm Rehmiyê Hekarî Wîkîpediya Ebdurehîm Rehîmiyê Hekarî an jî bi navê nasnama wî Abdurrahîm Abdurrahîm Rehmî Zapsû yek ji helbestvan û siyasetmedarekî Kurd bû. Rehmiyê Hekarî di sala 1890 de li bajarê Elbakê hatiye dinê. Ew ji malbatên Hekariyanê mala Hekariyan de bûye. Wî perwerdeyiya xwe yê pêşîn li Elbakê pê re jî li Wanê temam kiriye û dest bi Darul Muallimînê kiriye. Wî di hevşêvê wextê de ji Seîd Tahayê Arsavî ji dersên olî hilgirtine. Ew demeke mamosteyiyê dike şûnda li Zanîngeha Stenbolê dest bi xwedêzaniyê dike. Wextê ku Şerê Cîhanê Yekemîn dest pê dike, ew teva hêzên Seîdê Nûrsî dibe û li hemberî Rûsan şer dike. Ew di vê şerê de di bi birîn dibe û wek dîl dikeve destên Rûsan. Wextê ku ew li vargeha dîliyê de dimîne dersan dide zarokan. Gorî hin gotinan wî di dema dîliyê de du pirtûkên bi tirkî nivîsîne û wexta ku ser dimîne jî wan diweşîne. Ew wextê ku ji Pê şoreşa Kewçêrê re tê berdan û dihere Îstanbulê û li wir teva Talebe Cemiyetî û Kurdistan Tealî Cemiyetî dibe. Ew di kovara Şînê de helbest û nivîsên xwe ya seka bi navê Memê Alan diweşîne. Di sala 1919 de bi hevalên xwe ve wî Mem û Zîna Ehmedê Xanî û Dîwana Melayê Cizîrî weşand. Dîsa di wan wextan de kovareke bi navê Ehlê Sunetê mehê du caran dihat weşandin, weşand. Wî kovarê heft salan dewama weşaniyê weşaniyê kir. Wî di duyê Sibatê 1958 li Stenbolê wefat kir û li pê xwe 25 zêdetir pirtûk hişt.